Pênc rêveberên nahya li sînorê qeza Amedê bi fermaneke kargêriya parêzgeha Duhokê hatine alûgorkirin. Beşek ji hevwelatiyên deverê jî dibêjin, Di vê qeyranê de çend bihête alûgorkirin û guherîn neşên çi xizmetekê pêşkêşî hevwelatiyan bikin. Çunkî çi tiştek di desta de nîne. Piraya min guherîna ciha ye tenha. Yên ew ew qeyrana darayî awakîr awanike rû Herêma Kurdistanê vekirî xizmet diristahî nahête kirinê. Eger her eger her rêveberekê jî proje xwe yê taybetî hey bûbî. Guherîn wisa tê kirin ku tu kesekê nîbînî danî ne ku tu kesekî cihekî di nefsa postî de bînî danî ya cihekê dî bes ku tu cihê wî û kursîka wî biguherî. Ev yek. Ya duyê jî her kesê bîtin ev rîke neşê çi guherîna biketin ji ber ku guherîn bi çi tê kirin? Guherîn bi îmkaniyatê di ber dest tê kirin û guherîn bi niyatiyê tê kirin. Ev rîke ne niyatî hene û ne guheran ne şiyan ber destê wî kesî hene wê tê ev rîke her postekê wergirîtin. Hind hewlatî jî dibêjin, Alûgorkirin û guherîn debîtin di demekî de bihêne kirin ku pitir xizmet pêşkêşî hewlatiyan bikin û pitir ageh ji êş û azarên xelkî bibin nek tenê guherîn di cîha de bîtin. Ev li dever Amêdiyê taybetî te kirin ez nabînim guherînkariya ji ber ku ev e guherînkariyet remzî ne ev e ev e yariyeka tê te kirin bi navê yariya şatrencê ye. Eger kesek li şêxan bo nimûne li devereka dî xeletî biketin li bîntevêre her wî mensibekê wisa bide tê Ev e ne xizmet e, xelkekê xizmet vêtin, xelkekê xîbre jê divêtin, xelkekê kar û çalakî pê divên. Ekem Kurdistanê berê xwe bideyne bi hisa hîzbî û bi hisa hîzbî jî piştînekî ne kesê neşaraza ku rêveberiya van karê dikin. Belge jî bo axivina me eger em berê xwe bideyne van proje di van deverê hatîne kirin taybetî her rêkbane ku tu biçê Midîr Nuhiyet gelek wiha jê nînin yanî gelek ca tu pisyar jê bike bêje rêka vî gundî ya wisa ye û dibê tê me ageh ji vî tiştî nîne. Sînorê qeza Amêdê şeş nahya bi xwe ve digirît rêveberên nahyên Şîradiz û Dêrelûk û Sersink û Çemankê û Kanî Masê hatine alûgorkirin. Tenê rêveberê nahya Bamerê nehate alûgorkirin û maye li cihê xwe çunkî nî dest bi kar bûye. Alûgorkirina rêveberên nahya di vê qeyranê de wekû hewlatî dibêjin çi sûd û xizmetekê pêşkêşî hewlatiyan naketin. Belku tenê alûgorkirina ciha bûye. Nîhat Oremariyên Artî, qeza Amêdiyê.